مالا جن کارکی وی تایبەت هەیە بڕاستی یعنی زۆر و زەحمەتیاگت مالا ژن دێنە تدە بەرادەیە کاری me pir giran e û pir em diwestin jî ji bo jina xebatê me hemû me xwevala kirî ji bo jin ev karê jinê dikin rastî dawetên tê dawetên pir giran tên heta em wê dawê çareser bikin em belkî mehkê dimînin heta em dixwazin bi esasî baş bibe heta em karibin vê jinê ya hevjînê vegerînin li zarokê vegerînin em jî kar û xebatê dikin ji bo ku niha belkî wedî jî sê zarok li vir in dêv bav ev pênc meh dûrî hevdû ketine ev zarokana di xewdê dibînin di xewdê dibînin dixwazin vegerin malê hema bav wilo cemî diye însanekî di zarokê xwe de di hevjîna xwe de nefikiriye negotiye pênc meh ev zarok dûrî mala min ketine dûrî zî min ketine heta nî alîkarîkê ji war naşîne nabê ev zarok çilo jiyana xwe bikin îca heta gem zilam qane bikin zarokê te ne mala te yên dirê te ne لقيت الفيديو رولك شاوى اللي زوجك جناكي em rola silhî li hev hatinê ji bo însanê me li ser xwe bisekinin nerin mehkema gilî nekin hevdû neîşînin rola me rolek baş e bi rastî serkeftiyî jî ji bo mala jin jî û ji bo karê jinê bi rastî niha em wek heviyê di mala jin de dikin ke zilam bi jin bi em wek heviyê dikin ji bo xerabûna mala çê nebe ji bo hevdû teedîl hev nekin ji ber di malbat nêzîkî hevdû jî dibin ev herdû malbat jî dibin merivê hev wextê herdû li hev nekin ev malbat jî ji hev dikevin ev ê biştexil û ev ê biştexil wê xerabûn bêtir zêde bibe em destê xwe da tênin ser cêbirînê em dibêjin cêbirînê kî ye jin û mêrin divê em vana alîkar bikin carna em diyê wa dixwazin carna em bavê wa dixwazin em dibêjin hûn jî alîkar bibin re ber ev jin û ev zilam li hev vegere mesela teedakil keçikê bê têvê deke yek xortek wê adiz bike ya di medresê de hinek mamoste wê adiz bikin tên vê deke em wa dixin muqabil hev de derdê xwe herdû cî ji me re dibêjin em alîkarin bi wan re mesela xwestinek çê dibe xwestinek çê dibe te dî keçikê xwe derdixînin ji derve ev şaştî gelkî mezin bi rastî derdixin Ewropaya derdixin Tirkiya derdixin başûr pir mejiyê wan nakev ser hevdû de deş hevdû berdidin gelek jî hîn bi dergîstînê deş hevdû berdin teedel keçikê jî tê bila ew jî dixesire bipere em va karê wilo em dixwazin wek hevî em xelas bikin